هنرمندên tatuyan seranserî cîhanê li bajêra Kîtokûn bûn ji bo ku beşdariyê heftemîn konferansa navneteweya çêkirina tatuyan bikin. Ez vê çalakiyê dikim ji bo rêzgirtina hemû hunermendên Ekwadorî û navneteweyî yên ku derbarê vê dizanin. Ev e boneyeka Ekwadorî ye ku derî bo hemû hunermendan ji seranserî welat vedike. Mêvanê taybetê evê salê Anthony Loferdoyê Fransî bû, yê ku bi Black Alien tê nasîn, ku leşê xwe guhartiye da ku wekû bûnewerekê dervey erdê diyar bike. Her ji zarokiya xwe ve min ev projeya guhartina laşê xwe hebû, ji ber ku ez gelekî ji afirîdên valahiya asmanî û jiyana dervey erdê hez dikim. Ez her roj ji xwe dipirsim, gelo çi ji dervey vê hesarê heye? Ji bo min ev baweriya min e, ev wek ayîna min e. Li vêrê hunermendên tatuyan xebat û teknîkên xwe nîşan didin. Hunera tatuyan ji bo min her tişt e. Ew bûye şêwazê jiyana min. Ez tiştê ku xelk dixwazin çê dikim û ew bi karekî baş kêfxweş dibin. Çalakiya bi navê Half of the World an ku nîva dinyayê li navenda konferansa Kîto pêşwazî li hunermendên tatuyê ji Ekwador, Pîro, Meksîk û Amerîka, Fransa û İspanya û çendîn welatên dî kirin. Hatîn mayî dengê Amerîka, Washington.